Peyvendîdar, berpirsên Êzidî, berpirsên hikûmeta herêmê yên Iraqê ku daxwaz dikin ku ew bi careka dê bizivirine ser milk û malên xwe li Şingarê, ew bijîn ew awarê wê kampê de jî zorbaya wan ji aliyê qubletê ne ku li Şingarê. Lewra me diviya em vê daxuyanê an ku vê nama wan bigihîne cihê peywendîdar belkî çareseriya wan bide kirin û dîsa em bizivirine ser milk û malên xwe û ji wê kêşa awarebûnê qurtal bin. Bînerê ja niha jî di em hûn pêk ve evê raportê bînîn ku li ser pêşwaziya keçeke an ku zarokeke nêzîkî temen 13 sal e ku vebetir ji sê sal e di nav destên DAIŞ de berî du rojan jî ku saet êk û nîvî sibêkê hate pêşwazîkirin ji layê nûnerê Mîrê Êziya bi Îsmet Tehsîn Beg û xêzaneyî ve dîsan jî jimareke mezin jî Êzidiyan di em wê raportê bînîn û morkirin dê berdewam bit. Di demekî de tevayê Êzidiyan li hêviya wê çendê bûn ku digel rizgarkirina bajêrê Mûsil û Til Efer hejmareke mezin ji wan keç û jin û zarokên Êzî yên di nav destên DAIŞ de bêne rizgarkirin. Lê wekû Êzî didine diyarkirin ku mixabin heta niha û piştî rizgarkirina wan her du bajêrên mezin bi tenê çend kesek hatine rizgarkirine û vê çendê jî Êzidî dilgiran kirîne. Nûnerê Mîrê Êzidiyan Îsmet Tehsîn Beg piştî pêşwaziya keçeke 12 salî kirî ku xwe ji destên DAIŞ'ê ji Til Efer rizgar kiribû, keyfxweşiya xwe da diyarkirin û dîsan sopasê her kesekî ku destê harîkarî gihandiye Leylayê heta ku gihiştiye nav kes û karên xwe û dîsan jî daxwaz kir ji hikûmeta herêmê û ya Iraqê û serok hozên Ereba ku piştevaniya Êzidiyan bikin da ku ew ên mayîn bihêne rizgarkirin. Newat em gelek memnûn. Rastî îro li vî derengiyê jî derengî şevê ye. Me pêşwaziya kîja xwe kir Leyla piçûk e emrê wê teqrîben nabite 13 sal. Me ta vî wextî mayîn gelek keyfa me hat. Û ev miletê me hemû li pêşwaziya wê û ez û pîreka xwe û ev e karê me ye û erkek ji erkên me ye bi rastî. Û em hêvîdarîn ji hikûmeta xwe ya Kurdistanê û hikûmeta merkezî daxwaziyekê ji wan dikan yê di me yê di mayîn li destê wan de ku bizivirînin bêne nav ehletê xwe spasiya wan dikeyn. Munaşedekê bo birayê xwe şiyûx û yê di Ereba yê di Mûsil ez ê dikam ev kîja me şêxekî şiyûxê di Ereba kire diyarî û ev xizmeta me kir bi rastî Min nevêt ez navê wî şêxî bînim ciwamêrî ji ber qezayet emnî. Leyla Murad temen 13 sal e piştî bitir ji sê salan di nav destên terorîstên DAIŞ de mayî zimanê dayikê ji bîr kiriye. Careke dî bi kes û karên xwe şad dibit û dibêjit ku DAIŞ gelek em îşkence dayîne û zeror û ziyanên mezin gihandîne me ye. Lê kes û karên Leyla jî dilxweşiya xwe dane diyarkirin. ما زين مو زين يقتلونا وما يخلينا نهزم من البيت ومن نطلع يقتلونا بالكيبل وزوجانا وهاي يقتلون بينا يبيعون ويشترون ويقتلون بالموصل ايه ويا عرب. Biraziya min a Leyla Mirad Şemo ya ji Dugurê ya ji Mûsil hatiye û bi cihûdê ê ê Mîr Îsmet mîrê me ya ji bi cihûdê wî ev ha anîne û bi cihûdê ê ê şêxekî ê Ereba jî ji Mûsil e bi cihûdê wan jî. Berpirsê nivîsîngeha revandiya behsa rizgarbûna Leylayê kir û dîsan dûmahîk amara girtiya û rizgarbûyan da diyarkirin. Belê ku spas bo Xwedê ku ev kiça bi temenê 13 salî xelkê Dugirê ye ku li Til Efer bû. Piştî ku ji Til Efer revîn li gel wan kes û karê direvîn ew ê xwe radestî hindek kesa kir û çûn malekê de. Ewan şik peywendî bi me û bi mîrê wan hate kirin ku ev kiça em çûnî me îna îro radestî kes û karê wan kir. Spas bo Xwedê ku ev kiça hate rizgarkirin. Hewl û bizav dê berdewam bin ku bo rizgarkirina êdîşek çî bo rizgarkirina wan yan şik û înana wan bo radestî kes û karê wan kirin. Jimara êd heta niho rizgar kirî hatine rizgarkirin 3130 kesê temam bûn. Hewl û bizav dê berdewam bin bo çî bo rizgarkirina êd me yan şik bo radest wergirtina wan û radestkirina wan bo kes û karê wan. Rizgarkirina her keçekî yan jinekî yan zarokekê ji destên terorîstên DAIŞ dibite cihê dilxweşiya tevaya miletê Êzidî. Lê dê pirsyarê her ke dimînit ew aye dê çî hête kirin piştî ku hête rizgarkirin çî xizmet yan jî harîkarî dê bo re hêneve berdest. Ekrem Derwêş Kanalê Badînan ser. Şêxan. Belê binêre ji hêvîdarîn ji Xwedaya mezin ku ew keç û jin û zarokên me yên di nav destê DAIŞ de ew jî hemû bêne rizgarkirin û careke dê bizivirine ser milk û malên xwe nav kes û karên xwe de. Bînerê ja divê xelekê de jî em ê behsa anku huner û folklorê êzidî kein taybet ê Şingalê. Dîsan di guhdariya çendî strana kein ji layê hunermendekî bi nav û deng jî li Çiyayê Şingalê nav êzidiya jî ew ji hunermend anku stranbêj Celo Şingalî. Kak Celo tu bi xêr hatî bo bernameyê Mor TV. Xêran dabê ser çavê me. Sipas bo te û bernameyê Mor û hemû kadr û karmendê Barnsat. Sipas bo hemû bo Xwedayê mezin. Îşele bi serketî bin. Memnûn spas. Kak Celo ka bima pêşê de behsê bikey ku kengî te dest bi karê hunerî kiriye? Ê Xwedê birê hema ez ji heftî û şeşa de heftî û pênca heftî û şeşa û vir de. Bele. Yanî min dest bi strana kir ne wilo min zaf zanî. Ne zor mesela. Ez dibêjim heftî û heşta heftî û heşta ma bagra dagir tomar kirin. Kasetê di min sicila. Hingî tomarkirina kaseta çawa bû? Ê xwedê wilo tembûra kurmancî bû û ew te dî min sicil dugme serbûn şelîtê dikirine tê de dugme dewistandin yanî baş xwedê weke vanî daw televizyona em wê disincilandin geleka jê. Ew te min sicilê sanko bûn naşînal bûn tecilê wan gelekî safî qencî bûn. Vêca ji şingê û hetanekî niha yanî bêjma birê xwe stranbêj yanî lazim e guhê xwe bide strana her kesî heta jê werê. Heta li ber rehmetê Xidir Feqîrî digot keşkûl e. Yanî te ji kur anî kêr tê. Bi rastî ê min bi xwe ez berî jî bi rêya Xidir Xidir Feqîr û û Şêx Mûs yanî gelek mesela ewa min ser her doka hebû. Straneke rehet û straneke xweş her doka digot. Yanî berî her kesî bi rastî mitabea dengê her doka kir. Nexlê wan û strana wan. Eger min dî mesela stran û weke gotî vêca xweşî bû, hingê xweşî bû. Çaxê yekî straneke digot û jê re kêfa milet û wan dihatê û milet bê bê kul û xem bû yanî kul û xem weke niha nebûn û weke niha me nizanî me bîra van ferman û talan û van tiştan nedibir û weke gotî em cihil jî nû dihatin mirin jî gelek li bîra me nedihat. Vêca me xwe elimande stranê hinek ji ba vî camêrî û hinek ji ba yê dî û hinek ji ba yê dî. Ma dest bi strana wan kirû. Belê. Her hunermendek an ku stranbêjek dema dest bi stranê diketin yanî hindek hunermend tesîrê lê dikin ku ji ber dengê xweş an ku folklorî hunerî ê kevin ku bêjin tesîrê lê diket ku ew jî bite stranbêj. Erê wele Celo Şingalî bêjin kê tesîr li te kir ku tu bûyî hunermend? Xwedê ekser yanî bi rastî rehmetê Xidir Feqîr ekser. Belê. Min digot yanî Min digot ji Xwedê ji Xwedê min gelek caran min digot ji xêra Xwedê re niha weke wî min tembûr û stran zanîba nîvê emrê min tune ba. Yanî wilo kêfa min ji re hat û eşqê dengê wî û nexl û stranê wî bûm. Û Şêxmûs yanî nefs şî. Stranbêjê dî hemû ser serê min û ser çavê min ê hemiya ê gelekan jê ez dibêjim neyê wan bi tenê jî. Bes ba bi rastî ewilî tatîra van gelek li ser min çêbû. Hata nekî ma hinek ber bi hev kir û min nagihne camêra. Yanî ka niha ma got ma nego ki te giş me vanê êd niha ne digihê Kiçê û ne digihê Şêx Mûs û ne digihê Qepal û ne digihê Xidir Feqîr û ne Qewal û. Ew medrese bûn bo. E bira medrese bûn ayb Xwedê birayê min nexl û kokê wan wan stran xelin nedigot. Niha gelek ji me car niha vêca niha rêz û silavê min ji milet hemiyê re jî û sipas bo bo her kesekî dengê me çûyê tê. Eger carna ma bi şaşîtî jî got li me negirin weke tiştê em ne mesele weke berî li hev dibêjin ne dilê beriya û ne kêfa beriya weke berî min li hev nabêjin mesele dilê ma carna bar bike derdê min bû derdê min bû yek bêjê min re straneke em bêje. Wilo kêfa me jê re da. Niha yanî em karin em karin deh roja di nêv milet de bin xweşî jî bê dilê me nabe ji straneke tiştekî bêje. Bêje gelek jê carna dûrkirin ji fikra mirov biçin mirov ji bîr dike. Em hêvîdar in qisûra me efû bikin haka hinek jê me ji bîr jî kir. Belê hindek zirûf bi ser me de hat, ser miletê Êzî de hatî û ew zirûf ne Erê Xwedê birayê min ba tu tu bi çadira û şewitandinê bifikirî, tu meîşeta zarokê xwe bifikirî. Dibê li destê DAIŞ bifikirî dayik û xwişkê li desta de mayîn, hela kuştin û mirin tune. Xwedê min gelek care gotiye min got ji xêra Xwedê re qas şehîd hatîne girtîn û kuştin. Hew qasî dî ji me hatbûna kuştin bes neketbûna destê wan de. Ê van van zalima van bêbaba de ev tahde û weke gotî îhane me nekiribûna. Em gelekî me pê xweş bû hemî hatbûna kuştin. Xwedê gelek caran min gotiye ji xêra Xwedê re Xwedê niha jî min dî. Yanî serê malê û yek ji me her kes û bextê xwe. Serê malê û yek jê çûba hatba kuştin, havêca hatba kuştin jî bes ne ev dayik û xwişkê me ketibûna destê van zalima de û van bêxofa de û ser hişa birin û ser bîr û bahwerê wan birin û Tahdayî li me kirin û hemû aliyê dinyayê ve tahde li me bû û şikr ji Xwedê. Bilê te behsa sotinê wê kir me baş dêniye bîra min yanî mixabin birî du rojakan jî li kampa Şêxan ez bêjim xîvetek hate sotin anku bermîlekî gazê nizam peqî çawa bû zarokekî te nizam çend te min jiyana xwe ji dest da yanî navê bernameyê em bêjin Xwedê bi rehmî tin û înşela mayî sax bin û Kak Celo bêjin dîtina te wekû stranbêjek Guhdarê strana folklorî dikevin niha mayne yan na? Ji ber ku gelek stranbêje derkeftîn û gelek new'ê stranê hate hatiye ser erdî. Ez qurban dizanî ew Xwedê niha gelek şibabijên me hene hindek jê emrê wan nebûye 18 jî. Zaro ne teqrîba yanî gelekî kêfa wan ji folklor re tê bi rastî stranê ê weke bêjê bedberî dikevin gelekî guhê xwe dinê tê. Haka mesela ne wiha ma hatiba, ne wiha bi Şingal hatiba. Gelek hebûn straneke baş jî bêjin. Yanî li ber xwe dan û mesela karê xwe dikirin û û vêca ew bi xwe jî yanî gelek niha rêz û silavên bi şema re gelek şiba bi jivanên me jî hebûn. Yanî feqîra mesela. Xweş bûn stran pê xweş bû û wilo bû ew jî dilê wan sar bû weke tiştê tu bî ji ber winda dibê ji birê xwe re bêjim bawer bike yanî gelek cara ez bêjime te heke vêca ew mical heba gelek êvara gelek birader û şibabe û wê telefonê kin bêjin te straneke me gotiba filan stranê yanî straneke kevin yê pîremêra weke bêjî ê mesela yanî wilo ewa wan ser haya bi rastî heger strana folklor Ez ê dibêjim bilê nêrîna me şibabên ma gelekî ewa wan li ser heye. Gelek hêva wan jê re tê. Belê. Ka cil bêjin li 38 2014 bêjin cînosaydeke hera mezin bi serê miletê Êzîdî hebû bi taybet li Şingarê jî. Belê. Ew ê cînosaydê çî tesîr li we kir wekû hunermend? Yanî em bêjin çê bir bitir tesîr li we kir bi ji xelkekî edî tir. Ê bi Xwedê ba bilê nêrîna min jî yanî bitir tehdaya li me bûyî. Ev lê nêrîna min. Niha henda ki dibêjin dibêjine min mesela gelek cara gotine min hûn mesela dengbêj hûn pîr nabin hûn xweya nakin. Ê bira min nikarin bi Xwedê ba kesî xwe piştî kesî nekuştiye jî. Mirov deviş xwe berdê jî wilo xwe şepirze jî bikê kêr nayê. Heger heger mirov bixwaze yanî xismeteke miletê xwe bike yanî hega bi destê mirov ji mirov nehatin malê xwe ka mal nebê Bi zimanê xwe merev her tiştekî hega mirov alîkariya miletiya xwe kir mala Xwedê ava. Ê ji Xwedê dixwazim îşela ev dengbêjên me avê weke gotî xweyayî hemû sax bin û rêz û silavê min ji hemûya re piçik û mezin hemî birayên min in. Heger niha min hindek jê hildan girtî hinek bêjin pale ne qala min dikim maşela û hemû bira ezîzê min delalî. Gelek jê hene Bi rastî divên bêjin ji ber hineka navên bêjin. Niha stranên heye me divên bêjin vêca hega ma me derew kirin naxweş e. Weka me rastî got jî li hineka naxweş e. Bi Xwedê ji van tişta gelek tê heye. Niha gelek dibêjin çima hûn straneke ser Şingal çê nakin. Em stranekê çê bikin hecî hecî di roja li wê derê mayê ger me navê wî negirê tê de xwar bije la pa min jî ew kiribû we navê min negire tê de. Belê rast. Ev heye bi Xwedê. Belê. Bes em karin mesela ez dibêjim tehdaya mezin hema bi ez birayê xwe re bêjim carna bar bike derdê me bû birazin êvara em birazin hingî wilo min tabîn min dihan nav welêt ev vê derê. A Kurdistanê em çûn li wê derê bira têlefon ji pê têlefonê were daweta me ye êdî digo were daweta me ye vêce di do û sisê dayim hev re û were vêca bi stranê bêje ji êvarî hetanekî sibehî were stranê bêje û were ne niva were were mala xwe têr ne niva roja dîtir vêca maşele mêhvan û filan û bêhvan jî pa mêhvan jî gatin lazim e mirov rabê. Û Xwedê ya weka bêjî yanî madiye jî tehde li me bû, li dengbêj bû. Madiye jî yanî gelek me zê bêjim bawer bike bi xêra a navê Xwedê û milet. Bi xêra navê Xwedê û milet û weka gotî tembûr ku strankê xwe yanî gelek ne zib tenê gelek jê hebûn weka Milûkat Ayşî. Ev hemû çû. Behdî wê kêfeke cema hebû, mesela min çûne daweta wan, dawetê biradera wan bûn û min çûna ba dîlana, ba firqa çaxê te dî dest pê dikirin, kêfa me ji dinyayê re dihat, kêfa me ji wan re dihat, dilê me xweş dibû. Lê birakê min niha Xwedê em vêca carna niha hindek ji me nizanî jî, hindek ji me nizanî çima hatiye jî. Hî hindek nizandim Xwedê. Tu bînî ev tofan hemû ji me re hatiye. Xwedê niha ev Ev çadirê di bîniyê van kampa yanî teqrîba heke tê kûr pê bifikirî aîle hemû dixeterin ji ber. Ber cagê hema û medê ha agir te te jî dîsa televizyonê jî deranî rûdawan sewiran keta bû wan dikanê ba me xwedê hebek nemabû ke ne wilo pê rabûbûna bayî qewî bû ya ba nêv çadirê me çadirê me ê nêzîntirê ên me bû. Ê mala me bi xwe ê herê di do du çadirên pêş çadirê me bûn. Mana bi xwedê a yekê jê me a berî bû. Û di do li pişt de bûn. Ha gerga havatê pê ve ava şewitî bûna her do kampê bi derbegê av şewitî bûna dîsa ava mala me dîsa çûba mîratê. Vêca hindeng nizanin jî niha jamana ba ji ba hineka tibî qesrên û tê de ne. Belê kak Celo ka bêjin Şingarê bêjîn weko stranbêjek te çi ser Şingarê tiştek heye ka bo me bêjî Ê bi xwedê hinek hema ew jî weka ku tu bêjî bi rastî bê alayet tam Rehma Xwedê li hemî miriya wan jî bê. Mamosta Gicê digot got strana bê tembûr wek dohla bê zirne ye. Belê. Vêca min li hêviya tembûrê man şikir tembûr negihaye sera û tembûr zadî ma gotiye ji xwe ve wî tê û negiha sera. Belê. Ma hinek peyv hema bi rastî hî her di ser rojê di berî weke kerine dilê min de hin ji kula û hin ji qare û hinek ji berpêk dane. Hinek klîban. Ser çavên. Ser serê min her du çavên. Kanî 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 şingala min e delal. Kanî şingala min e delal Wage bûkik lawîn û şepal Dengê şay û govend û dîlana şingala min nayê Şêlîn şingala em hêlîna teyrê baz û hur bû. Şingala min hêlîna teyrê baz û hur bû Van kafira van zalima girne hêlîna qertelê mira. Rûgê şingala min pir nazik û tenêk bûn van bê bava. Van zalima tev kirine qirêj û gemar. Heta negî şingala me azad û serfiraz nebê. Ê di gelê min navê Newroz û Çarşem û Ronayî û Bihar. Dest xoş, dest xoş. İnşallah zûtirîn dem bijî. Ew ronahî li Şingarê xirêr datin û careke dî miletê me bi zivirta Şingarê û ser milk û malên xwe û jiyana xwe careke dî wekû berê bi zivirîn nebe. Birayê min. Va ferman dî ser me rakirin. Va zalima dî sem qir kirin. Fermanê berê li bîra me dianîn. Fermana Hafiz Paşa Firîq û Gil Ezêrê Delal û Sîba Şêx Din. 8000 Berzanî û Helebca. Dîsaneke va zelmel min û girîn. Heyf û mixabin ya bixwazim bi hezara qehreman û û. Mêrxas li cayê Şingalê van zalima girtin û kuştin û serjêgirên. Bi hezara dayik û xwîşk û zarokên ma li çol û ciya ji bê xweyîştîna ew nêzan mirên. Bi hezara dayik û xwîşkên me girtin van kabira ji xwe re birin. Li şarê Tilafer û Mûsilê û Dêrezor û Reqa van zalima van kabira ser destê ticara firotin û bazar pê girîn. Xwedê heqê wan bistîne. Lê bi xwîna hemû şehîda me ji bîra nakin. Heta nekî roja em nekine karwanê şehîda em jî nemirên. Saet xoş, saet xoş. Waya te jî guhdara birê. Rê ka Celal bîn tu jî aware ez bêjim no di nava kampa da jiyana xwe diborî. Arê wala bira ma. Wekû stranbêj yanî hûn jî wekû xelkê edî Jiyana xwe çawa diborînin? Di vê germê, vê sermayê çawa diborînin? Xwedê birayê babê min bi rastî jî ciwamêra tekelif li min kirin ji ba Edrê heta û Şêxan û veca heta bigihî a Dêrebûnê û Xankê û yanî bi gelek ciha tekelif û bi rastî marîfet jî kirin ciwamêra. Got were me mala ji te re bikin, were mal ma malek dîtiye were ba ma. Bi rastiya Xwedê jî ma gotî hema bere halê me weke gotî tevayî miletiya me bê. Yanî heger mezin bê sipas bo mezina jî û bo dengbêja jî û bo her kesekî her kesekî berxwedanê bike çi bi qelema xwe û çi bi aqilê xwe û çi bi dirayet xwe weke gotî bi çi tiştî Alîkariya milet bikin, sipasiya wî dikin. Vêca ger dengbêj e û hega mezinê eşîrê û ew e bi rastî ev lê nêrîna min çê nabe xwe ji miletiya xwe baştir bike. Yanî ger niha şeqeke min be û ev xwişk û bira hemû xwişk û birayên min in. Yanî dibêje hemû li çadira me her weke yek e. Yanî ez jî bila halê min jî û zarokên min jî tevayî temama be. Yanî em ne ji wan çêkirin. Em sipasiya a miletiya xwe hemûyê dikin. Û a mezina jî dikin û hacî arîkariya vî miletî kirin em sipasiya wî dikin û ser serê xwe datînin. Eger ji kî cihî bê, ji kî dînî bê, ji kî miletî bê ê misada a miletiya me kir û miletê me bar ketiye û miletê me weke gotî şepirze bû dizanî bû weke roja man û nemanê lê hacî însanê ji kurd dahwê dinyayê ve. Weke tu bêjî alîkariya miletê me kirî bi çi şiklî bê em sipasiya wî dikin û Xwedê hemiya ser bêxê û em hêvîdar in ji Xwedê heval û bira bi serketî bin. Kak Celal dê te îroka çikê teebînîn yanî bi strana ve. Belê camêrî. Lavincê xerî lavinc û xerîb û. Belê. Belko miletê me hemû xwe hesab dikê dê xerîb li dûrî welatê xwe ye ji dûrî deverên xwe ye. Ya te wê ji bo me bêjî. Laver, hey laver, lav cimrî pîrano. Xwarziyê Ebdilo Mira Momne dîwana Miskil Şêxanê Şemsano. Xizmetkarê cohtkê quban oy kovara dilê bilolo lolo. Lavê sefer kêjên me çûna seferê seferê velnegeriyano. Xêr û xweşî bi xwe re birên derd û gul û xemê dayê pîra xwe re hêlano. Hey govan û sed govan govan a dilê em hey lolo. Ay lavê lavê cacî laliş nedîdî hilom lalişê bibîne. Zince quvas bîna hilêlê wan zêrîna. Hemû hazir û guhdarê li wan cih û mikana selam li kafê li zimzimê li qûbil dorê li qafiya riş li qafiya miraza Cara bindara zingir soke xeml û xêza û xem ser derweşînê Hay govan û sedgovan govan û sedgovan Hay govana dilê me lolo Taw. Ay lavê lê lavê Min got ewrekî reşî darî ral bûldinê Xêr û xweşî kete gelê lalişê ecêb û tofana giran Rabû ser derê di serê daga lam cibtinê Hey govana dilê min lolo lolo Day bîrê çepêşe Ebdilomera Bêje kanî soz û qol û qiryadê dijmin re dayîn Te goz gure lavice te sax bû sax bînêm lavice minî ciwana neykala Ez derga gure lavice xwe nake Ew ê bar girê day bîrê day bîrê Tu nizanî gure lavincê te ço sefera mêrê behdinê Her govan û sedgovan govan û sedgovan govan a dilê em hey lolo Ahû Ay lavê lavê sîstinê min gotî çende sîsî Şêşê mizganê min gotî tu ser kefa xwe danî Melek Şêx Xezan ganê min gorî tu bi qelema îmanê hûr nivîsî Tu naş babetê tu bişirayî Ta ji malekê ji malê kekê Ezîzî Hey govan û sedgovan Govan û sedgovan Govan a dilê min hey lolo. Taw. Ê bre. Dest xoş dest xoş. Ê te jî sax bî birayê min o. Bînî stranê me yanî gelek dirêj in yanî stranê ya gelek dirêj in. Belê. Dîsan jî yanî zehmet e bo hunermendekî ku bê mosîqe yanî stranê wisa bêje. Bi rastî hunermendê me Şingalê dibêjîn wekî gotî imlaq in bo van tişta ku bê mosîqe bê tiştek dikarit bi saeteke kamil yanî stranekê bêjitin. Aleba vêca spasiya te dikim mamosta Grem tu zanî ew ê vêca ne tem bes me bi tembûrê re elimîna ji vê tibî ewa me jî pê nîne gelek. Ê hindek elimîna ji berî de bê bê tembûrê digotin yanî garin nesekinî jî her dibêjin. Tibî na teebin jî çima elimîna bê tembûr. Ma çawa kete ber wilo dibêjin. Belê. Kak Celo bêjin hûn wekû stranbêj piştî awarebûna li hêrke çi harîkarî bo hatiye kirine da ku hûn berdewamiyê bidene stranên xwe ku ev stranê folklorê me yê kurdî yê êzidî ku ji hinda nebitin. Te bi Xwedê birayê min o rastî rêya Xwedê me ti arîkarî ji aliyê dewletekê ve tiştekî ji xwe re nedîtiye. Heta niha jî em hatine Xwedê li wir jî me nedî. Bes li wê derê weka bêjî hindek hebûn mesela bi xêr cî ew dibûn paka mirov çû îda ew televizyona min negot bê cakê yekî arîkariyeke ew kir bê ev tune. Bes wekû dibêjî mesela meaşekî tiştekî ew kiribin gotibin dema li va ma weke gotî ev jî xizmetê dike em jî kê xizmeteke vî kin tiştekî bindê tê. Yekî ji me hemûya badilê me nedîtiye, kesek ji me hemûya tiştekî ji me nedîye xwedê. Belê mixabin yanî selam bêjin wekî dua çiya şingerê heta no destê herîkarî negeş bite wan. Bi rastî jî heke herîkarî ji bo nêtin çêbit hûn gelek çêbime mina guhdarê gelek stran bêje destê ji stranê berdayî ji ber nebûna herîkariyê. Bira ez spasiya te dikim. Zanî Êzidî stranbêje Şingal jî weke Êzidatiya xwe bi stranê jî şêx şêx xwe nabin her xwe pê ve şidînin. Hêvîdarên Kurd pê ve bin înşallah. Her eger niha gelek caran min çûn dawetekê hema ez ya hema daweta te. Bele. Te birê xwe zewican ba lawkê xwe zewican diba. Ma wextê tu pêşbînî yani ez zewicî ba me baş. Na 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 babim ez newêrim wisa bêjim. Heger. Ez di heme de ta dest kirbû me xwendî te banî min kirbû tê stranê ji me re bêjî. Hindek hebûn in mizac mesela di rûniştî te diya di rûniştinê de û wan hada wan hinek hinek stranbêj jê me hebûn hederê min ji wan re nedihemilandin ji wan aciz dibûn. Ê birê min sadima ji birê xwe re bêjim. Du bira sê bira î di weke te te kêfa te strana min re tê. Ez al meşta re bêjim ne bi dilê wî ye bara rabê ger vê ne bi dilê wî ye bara rabê ger rûn ser çava rûn. Ma heke mirov dilê xira hebit çê nabe ji heke em ne dilê xira jî her çê nabe. Yani ne bijîn bernameyê me mor kirin çi bit gelek jî jê nekin bila ber nebin. Yani hicet ke şek ser sera ser çava yani. Ewe ho stranbêj î hoye vê gudara stranbêjî bila biketin bila bi gudarê biket. Gudarê nakeşek bila naxivin ser behsê jî. Bi rastî bernameyê te spas bo hemû bernameyê televizyonê me hemiya jî. Bes weke bêjî hega mirov bifikire yanî miqedis e bi rastî ji me re gelek a. Em em lazim e yanî zêdeyî televîzyonê dijî xizmeta a vî bikin. A vî bernameyê bi rastî ser serê me û ser her du çavê me weke bêjî. Xizmetê de wala bernama tê çêkirin ji bo xizmeta hunermenda stranbêje miletê Êzidî ji aliyê siyasî, civakî, dîn, ayînî ve, hunerî ve. Yani bernamca tê çêkirin xizmeta wan bikin. Ay Xwedê bira nana Xwedê hûn hemî tesir nakin spas bo bernameyê we. Belê betir gudara dengê te bikin strana strana Zembîl Firoş ew jî bi nav û deng e. Ev Xwedê ew jî ka xweş e û Xerîbo jî kî xweş e. Belê dê berî Xerîbo bêjin. Dê Xerîbo bêjin. Ama dilê te. Ama dilê te çi ya ber te bêje. Xerîbo bêje. Xerîbê min diçe gil Meke û Medîna diçe gil Meke û Medîna û bes ki dêvê hamê bixwîna libsê bav û babîrê dereş qerqeya û cih û mikanê delalişa nûrîne xerîba lo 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 lo. Xerîbê min rava me berê xwe min cayê şingalê çine ber quba çêlmêre tewa bimên ji wê dirê xwe bine şemalê çine merga Mîr Şerfedîna. Ganê min gorî me ji dilê berê xwe min neşemalê Ji merga Mîr Şerfedîn berê xwe min neqûb û hilêlê zêrî lalişa nûranî Em ê dewa bim li kabê li zizimê li qubil dorê Li cotgê qumal bê lalişa nûranî Li wan qûb hilêlê zêrîne xerîb a lo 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 lo. Xerîba êvarê xewa cavêm hewdê hewdê û şevê bîre baza dirêj xew cavên miherrimî min van ezmana nêrî. Êstêr û mêzîna benda bêrva qam qapala xwe dabûne vê ometê xerîba lo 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 lo. Xerîbê me halê min û xerîbê min halê derwêşê bajarê Şamê me. Halê min halê Hesen el Bezrî Denûn el Mizrî Miskîn Şeyxalê Şemsa. Wan dayik û xwişke bine zêndana li destê kafira û halê mal halê Mîr Brahîmê Adem a bavê koçe gula lalişê qedeberanê li mergehê û wextê wan camêra berê xwe da lalişa nûranî Teman bo xatirê vê dinyayê û axretê xerîba lo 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 lo. Xerîba Xerîbê min dilê min hebû behra xema ez li vê dinyayê temamê geriyam. Ji gul û birînê dilê min re textor û tebîbek nema xerîba lo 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 lo. Halê min û xerîbê min li halê derwêşê bajarê Şamê me. Halê mel halê Hesen el Bedrî Denûn el Mizrî Miskîn Şêx Xalê Şemsa Mîr Brahîmê Adema Bavê Koçe Gulala li Şêx Qertepenalê Merkehê Û piştî wan sir û nefesa piştî wan camêra Heyateke me li vê dinya nema xerîb a lo lo. Na wala nema. Lo lo lo. Aw taw. Xerîb a. Xerîbê bayê xerbî xema ji me re dîne. Şevê pîre bazna dilê li xewl çavên biherimî min van ezmana nêrî. Îstêrê qapxa bala xwe da mêzînê xerîba lo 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 lo. Taw dest xoş dest xoş belkî sire me gelek dibêjin. Me raporteke heyda em piştî raportê jî û piştî em zivirînekê me. Dê bas e. Belê bînerê jana jî da hûn evê raportê bînin ser cejna qurbaniya Êzidiyan ku berî çend roja ew cejne bû. Rêya na bernameyê jî em cejna hemû a pîrozî dikeyn û morkirin dê berdewam bit. Êzidiyan li Pirêzgeha Lalişa Pîroz cejna Qurbanî bi rê ve birin ku cejneke pîroz û giring e li cem wan û rêwresmên evê cejnê jî li Pirêzgeha Laliş têne gêran. Feqîr Xwedê da micêwrê mezarê Laliş bi hêvî û omêde ku Xwedayê mezin aştî û birayetî û pêkve jiyanê mikum ketin di navbera hemû ayîn û olan de. Berî hemû tiştî hûn bi xêr hatin. Îro Îda Qurbanê ye. Em li Lalişê tirûniştîne. Êzdî hemûkê berê xwe dine Lalişê. Îda êk û du pîrozî dikin û ên van dergeh û dîwana ziyaretî dikin. Me daxwazî ji Xwedê dikin, Xwedê bikete xêr û xweşî ser vî dînî, vî miletî û alemê hemûkê. Û kî ji kurê me ê destê DAIŞ'a de jî rizgar bin û her yek bişte ser mal û halê xwe li gundê xwe û ciyê xwe û em sopasiyê ji we hemûka dikin û sopasiya me yanî em em duayê ji Xwedê dikin xweşî bikevte ser vî erdî, tenayî bikevte ser vî erdî, ferq û cudayî nebêt û bi xêr û xweşî her sal em îd û cejnê xwe biborînin û bi xêr hatin. Ji layê xwe ve welatiyên Êzdî pîrozbayiyên xwe arasteyî tevaya miletê Êzdî kirin, bi helkefta cejna Qurbanê û dîsan bi hêvî û omêd in ku ew keç û jin û zarokên mayên di nav destên DAIŞ de bêne rizgarkirin. Bi Xwedê îro Îda Qurbanê ye, Îda Heciya ye, em Îda Êzdiya hemûka pîrozî dikin li vê derê û li welat û hêviya me ji Xwedê û Şîxadî heye. Xwedê bike xêr li Êzdiya hemûkê û înşellah salê ên xweştir bin û çêtir bin û hêviya me ji Xwedê heye ev ê destê DAIŞ de hemû rizgar bibin. Ev Îda Heciya em hatîne Lalişê, em Îda Êzîdê hemûa pîrozî dikin Êzîdiyê di xaricî. Me divê em dîsa em Êzîdî vegerine cih û warê xwe ka berê cihê me xweş bê û daxwaziyeke min ji we dikin veke çiku ew ê di destê DAIŞ de hemû derkevin. Em hatîne ber Şîxadî, Heca Êzîdiya hemûa pîrozî dikin, em hatîne ber ziyaret Îda Êzîdiya û dinya hemûkê ye û mîda êd xaric û dera hemûa pîrozî dikin û hîviya me ji Xwedê wiha ye hûn me vegerine cî warên me û weke berê û ê destê DAIŞ de bifelitin. Îro Îda em hatine Lalişê, Îda Heciya ye û ez Îda Êzîdiya hemûyê pîrozî dikim û înşallah her sal bi xêr û xweşî bê. Êzidiyan di Îda Heciya de, Îda Qurbanê de li vî cihê pîroz ku Pirizgeha Laliş e çendîn hîvî û omêd hebûn. Ji wan hîvî û omêdên herê serekî ew jî ew bûn ku ew keç û jin û zarokên di nav destên DAIŞ de bêne rizgarkirin dîsan jî deverên wan bêne avadankirin da ku careke dê bizivirine ser milk û malên xwe. Ekrem Derwêş, Kanalê Badînan Sed. Pirizgeha Laliş. Belê bînerê ja em dê berdewamê deyne bername xwe bername morkirin. Kak Celo bêjîn strana Zembîlfiroş me behs kir ku straneke bi nav û deng ew jî. Belê erê wela. Û bêjîn bisqade jî gehişte te. Ê piştî çi? Eka bo me Zembîlfiroş û bêjî. Ser çavên min. Yardil wera, yardil wera, yardil wera. Hacir min û denava heqîn û bawara. Ew ne ji me da Xwedê û pêxembera. Ew ne ji me da Xwedê û pêxembera. Car dil were carek bişoş Şerbeta dila secar eloş Dilê qîna zembîl firoş. Zembîl firoş navkê mirê va delalo Navkê mirê va Ti kerem ka were nê baxçê gulan û sêva. Şêgir bê mijav her do lêva Şêgir bê mijav her do lêva. Xatûnê westo vedarem Hirmetê westo vedarem Ez muhibê Xaliqê Cebarem Zarok bêjîna li malê Ji Rebê jorî weznê karê. Zarok bircîne li malê li ber Rebê xwe de wez gunakarê. Navgeh derwêş were ser mizrahetê weke çerxê dawetê. Bi dil ketiyem benda muhebetê law gotî dûr û roj axiretê. Xatûnê te kerdin şibabê Delalê te kerde şibabê Te şêrînê nana şerbeta camê. Ê serî heta biya dil min heramê Ê serî heta biya dil min heramê. Zembîl filan lawke Ebasî delalo. Lawke Ebasî te herî ser pişta gav masî Ji destê min tu ney xelasî Ji destê xatûnê tu ney xelasî. Xatûnê li te gardenim oyor. Te pir heyna zêrê sor Şixul navê kotek û zor Ti şixulê min kî kotek û zor Min tu spartiye xwediyê heqê li jor. Belê ka gelo Belê birê. Em her bêjî serê me gelek dirêjin yanî yeka em eka em stranê bikeyî em deh helqa jî têra êk stranê çê dibin ekem. Ba dizanî ev du pajê mane. Belê eka em bişîne straneke dî jî ji ber demê meşek strana mencolî heke ew ê jî parçekî bo me şûyê jî bêjî. Mencalê berja me bûye tozo û jê derketê xareke kimê de û silefeke swarê reş bozo lolo lolo. Mencalê hebabê dikire gazî Rûgulê serê min e to çi cotê birî bên Bila nava wê mala şeha bil xidir derbû bereka lê dane nohê ezêm swarê xezalê kekê sêd û nokê gergerî min e laşê wî maya. Li ber tava rojê li xopanê girib koze lo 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 lo. Min carê pişta malê me ceya Pêşiya malê me ceya Bila nava bê mala şaha bi xidir min dîn û bala xwe dayê Terş û talanê me ji kok û bindanê ber xwe lo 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 Min carê hebabê dikire gazî û rûguliyê serê min zeb cû didbirî bên. Der û bere gelê dane nohe ezên swarê xezalê gegê sêr û logê gergerî laşey me li ber çêlê germa havînê xwe panê xanekê ji xanê çilege lo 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 lo. Mancale, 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 hacî ma. Ez gulîlke gesore berê şemsî ma, tayek rihanî mafî ma ya. Ez ê sor xwe re tobe darim piştî nohê ez êm swarê xezalê kekê sehd û lokê gergerî. Ez ê tu xwe di gergeriya re nekenî me lo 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 lo. Kek Celo ez ê xatirê xwe ji bînerê xwe xatirê xwe ji bînerê xwe xwazim û berdewamê tu bi destirana bêjîn Sorgulê. Delalê min ka çiyê ma bî dimayek bînîn em. Delalê min. Belê bînerê ja niha ji hatine dimaye vê xelekê ji bernamê mor kirin heta çarşembe dî babetekî mêvanekê dî min çavdêriya xwe dê bin. Kerem kaka Celo. Şûme zivinga zoro dervegirî Ez ê herme bajarê Sêrtê taximekî çeka ji bavê Mehmed û Mistê re bînim temam bi zêr û zîvî kilkirî. Şad ji wedê bavê Mehmed û bavê Mistê gavanê swara gelek hene şerê xwe da herezê. Bû hefadê hezar swarî hez bediliye Hey lo lo Ez heyf û mixabin ya bixwe min logê qimarê bike bavê Mehmed û Miste Heke serê xwe la xwe mezilê xerîbiya daniye Hey lo lo Ay derinca têlanê ev ritama Derinca têlanê ev ritama Rimeke ser milê keleşê çilo bavê me midû bavê mistiya 24 wesila 12 qula teşcarê çama heywaye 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 Şehri rude bavê me bidû bavê bistê gavanê swara gelekene şerê xuda herezê Eger rojê sê care tajota Selaşê Mahmûdê oxla me hey lo lo hey lo lo Hey way hey way hey way hey way Ev xêrat axayê giran bi xêrat bavê Mehmed û Mijdê axa û xulam kanî Sax bî birê min. Mehmed û Mizdê ban girêdayê bavê mekanî Mehmed û Mizdê ban girêdayê bavê mekanî Diya Mehmed û Mizdê digot bavê şoşerê ser herezê rimê tênê bi gurzanê Gurogê têne weke tavê bê û baranê Şah dijwedê bavê Mehmed û bavê Mizdê gavanê swara gelekena.